Sebatu xebata kosî. Carekê kîvroj ku kosiyek şertane kirine. Ji ber ku kosî iddia kiriye ku ji kîvroşek xweştir dibeze, kîroşek jî ji vê iddia wî pir aciz bûye. Ji kosî re gotiye: "Li min binêre, qapikreşê hişk, tu nikarî xweş bi rê ve biçî, tê çawa bibezî?" Kosî jî li ser vê gotina wî gelekî aciz bûye. O gotiye: "Madem Musa ye, were em ê pêşbaziyê bikin. Kî ji me zûtir gihaşte serê evî çiyayê hanê, gotina rast awî ye." Kîroşek jî wiha gotiye: "Madem Musa dibêjî, êdî karê min jê nîne, de were em ê baz din." Bi vî awayî her du derketine rê. Di rê de baxekî xweş derketiye pêşiya wan. Ji ber ku kîvroşek ji xwe bawer bû, xwe bi xwe gotiye: "Çawa bejî ez ê ji vî kosiyî zûtir herim. Bila ew li rêya xwe here, ez ê niha biçim nav vî baxî, hinekî tirî mirî bixwim, zikê xwe têr bikim." Bi vî hizrê jî rêya xwe guherandiye çûye nava bax. Têr xwariye. Paşê jî xwe daye ber sihekê, o dixew re çûye. Lêbelê kosî bi kar û xebat li rêya xwe dewam kiriye. Serê xwe rakiriye, berê xwe daye armancê. Ya Xwedayê heq gotiye, o hêdî hêdî nêzîkî hedefa xwe bûye. Di vê navberê de kîroşek jî ji xew rabiye. Lê çi bivîne? Ber banga êvarê ye, dereng maye. Bi wê tirs û xofê xwe avêtiye rê. Lê heta ku gihîştiye serê çiya, dîtiye ku kosî li wê derê ye, o bêhna xwe vedide. Dema kosî kîroşek dîtiye, jê re wiha gotiye: "Ezîzê min, min ji te re got ez ji te xweştir diçim. Lê te bawer nekir, aha te bi çavê xwe dît." Kîroşek jî îdî pê hesiye ku ji bo armancê ne tenê nigû pê lazimin, sebat û xebata berdewam jî hewceye ji bo serkeftinê. Çîroka me li vir çû diyaran, rahma Xwedê li dê û bavê aqilmend û guhdaran.